Her wisa giyan ji dest dan bi xendiqînê di nav av û bendavan de ku heft hawlatiya giyanê xwe ji dest daye, pênc ji wan ereb bîne, du ji wan kurd bîne ku leşê zarokekî heta vê demjimêrê jî nehatiye dîtin ku li nahiya Dêrelûkê xendiqiye di nav zêyê mezin de. Ev ca li vê re jî rênimayên Rêveberiya Bergirî Şaristanî ew in her kesekê çû ser avekê lazim e şerezê li ser ava deverê hebît û naçî ne lavaniya tavê de biketin eger şerezê li ser ava wê deverê nebît bîtin hindek ava daîrûşkin hindek ava torên masyayê tê de hindeka tenekeyê tê de her wisa hindek ava darê derketîn tiraşê derketîn ev hemî bîte eger wextê hawlatî çîta tavê de bikevine pêtwa bîte egerê hindê ku ev hawlatiya bixendiqin. Ew zarokê sinûrê qeza Amêdê ku te amaje bigirî ku ev e teqrîben zêdetirî du heyva ye. Heta nûke nehatiye dîtin. Dûmahî zanyarî çi ne? Belê. Heta vê demjimêrê jî ew zaroke nehatiye dîtin ku tîmên Rêveberiya Bergirî Şaristanî yê Niqumvana li Şêla Dizê û her wisa li Dêrelûkê me agahdar kirîne ku hevkarî digel hewlatiyan heye. Her cihetekî guman hebîtin peywendî bi tîmên Niqumvanên Nahiya Dêrelûkê û Nahiya Şêla Dizê tê kirin ku tîmên me çine wan cihete û seredana avê dikin lê mixabin bi heta vê demjimêrê jî leşvî zarokî nehatiye dîtin. Di mahîk axiftin ya varê ye.